Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo bultena 12 nîvro ji we re pêşkêş dikin destpêkê ser nûçe. Rêdûr Xelîl rejîma Sûrî di hundirê Hesekê de derbeyeke mezin xwariye. Amerîka li sînorê Cerablûsê sîstema rokêtan tevî 50 leşkerên Amerîkî bi cî kirine. Barzanî serdana UNICEF dibêje li seranserî cîhanê nêzîkî 50 milyon zarok bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne. Kanada tê 6000 penaberên Sûrî werbigire. François Hollande li Elysée pêşwazî li Mesûd Barzanî dike. Û çar Êzidiyên din ji destê DAIŞ'ê Wezareta Derve ya Rûsya têkilîdarî operasyona Tirkiyê ya bi navê Operasyona Mertala Feratê di nav axa Sûriyê de daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de Rûsya Dem baş berdevkê bi navê Yekîneyên Parastina Gel Rêdûr Xelîl di kongreyeke rojnamevanî de bi rêya sepana WhatsAppê doh Sêşemê ragihand ku rejîma Sûrî di hundirê Hesekê de derbeyeke mezin xwariye. Xelîl tekez kir ku hêzên rejîmê niha devera kontrola wan tenê çargoşeya ewlekariyê ye û ew tenê 500 metro tê. Berdevkê bi navê YPG'ê domand û got, Hebûna rejîma niha ti bandoreke wê neyêniyê li ser jiyana welatiyan di bajarê Hesekê de tune ye, lê ew ta vê demê hemî xalên rêkeftina rawestandina şer pêk nayîne û niha zor lê dibe ta pêk bîne. Rêdûr Xelîl di dawiya bersiva xwe de got, Rejîm ta niha ji pêkanîna xalên rêkeftinê direve û pêkanîna xalên rêkeftinê bi giştî bo rejîmê tiştekî ne baş e û eger hemî hêzên xwe yên leşgerî ji bajêr nekişan dê bersiva wî bê dan û wê pirsgirêk çêbibin û bandora wan pirsgirêkan li ser rejîmê dê neyînî be. Başbûna rewşa mirovî, hewldan û xebatên nav dewletî bike. Hat ragihandin ku Amerîkayê sîstemeke rokêtan û hejmarek leşkerên xwe li sînorê Cerablûsê bi cî kirine. Artêşa Tirkiyê ragihand ku di duwazdemîn roja destpêkirina Mertala Feratê de wan bi alîkariya hin grûpên opozisyona Sûriyê navçeyeke berfireh bi rûbera 98 kîlometreyan ji dest DAIŞ'ê û Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê derxistine. Ew rûbera berfireh jî navçeya di navbera Ezaz û Cerablûsê de ye, bi vê yekê ti hebûna DAIŞ'ê li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de nemaye. Li gor Ajansa Sputnikê jî li ser sînorê Cerablûsê sîstema rokêtan a HIMARS tevî 50 leşkerên Amerîkî hatin bicîkirin. Her wiha tê gotin ku ev rokêt ku heta 98 kîlometreyan bandora wan heye, heta dawiya operasyonê dê li ser sînor bimînin. Artêşa Tirkiyê jî diyar kiriye ku dê armanca wê ya bê li Sûriyê derxistina bajarê Babê ser bi Helebê ve ji dest DAIŞ'ê be. Terorîstên DAIŞ û hevkar hevkarîkirina pêşmerge kirin û rewşa meydanî ya bereyên şer ê dijî Rêxistina Neteweyên Yekbûyî ya bi navê UNICEF dibêje ji ber rewşa şer û tundûtûjiyê li seranserî cîhanê nêzîkî 50 milyon zarok bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne. Rêveberê Cîbicîkariyê UNICEFê Anthony Lake bi daxuyaniyekê ragihand û got, Wêneyên zarokan laşê biçûk yê alanê kurdî yê ku li perava deryayê xeniqî, rûyê amran deqnîşê bi xwîn di ambûlansê de matmayî rûniştî ji bîra cîhanê naçin. Lî got her wêneyeke zarokekî nîşan dide ku bi milyonan zarok di metirsiyê de ne, ev yek jî karekî cidî ji me dixwaze. Li gor raportên UNICEFê 28 milyon zarok ji ber rewşa şer û tundûtûjiyê Bi neçarî ji malên xwe derbeder bûne, her wiha pêdiviya wan jî bi alîkariyên mirovî yên sereke hene. Her wiha li gor UNICEFê heta dawiya sala 2015 31 milyon zarok bûn penaber, 17 milyon zarokên din jî di welatên xwe de derbeder bûne. Û yekîneyên parastina sivîlan YPS'ê canê xwe ji dest dane, li hember vê jî zêdetirî 4000 leşker û polîsên Tirkiyê hatine kuştin. Her wiha Varto got, Rawestandina şer Li gor di ku li ser rojava me malpera de tune fermî ye, ya lê Elysée belê hatiye belavkirin, dê ferqkirina şer François di Hollande rojava roja me de ye Pêncşemê û 8 Êlûnê çalakiyên me yên pêşwazî li zêde Mesûd ji Barzanî ber bike. wê ye ku Malpera Rûdawê metirsiyeke jî belav mezin kiriye li ku ser ev rewşa serdana Abdullah Barzanî bo Ocalan heye. Fransayê di çarçoveya geştekê de bo çend welatên Ewropayê de tê. Lê heta niha ti daxuyaniyeke fermî derbarê welatên ku dê Berzanî serdana wan bike Wezîrê ji Welatî aliyê û Serokatiya Penabertiyê Herêma yê Kurdistanê ve Kenedayê nehatiye John belavkirin. McCallum got, Berzanî Welatê roja wî dê 23 heta Tebaxa dawiya borî salê serdana Tirkiyê 6000 kiribû û bi penaberên Serokê wî Sûriyê welatî qebûl Recep bike. Tayyip John Erdogan McCallum û diyar kir Serokwezîr ku Binali welatê Yildirim wî re dê civiya dest bû. bi qebûlkirina Her wiha Serokatiya malbatên Herêma Sûrî Kurdistanê bikin tekez û kiribû her ku heftê jî vexwendineke hejmara fermî ji aliyê wergirtina wan Komara zêde bikin. Îslamî ya Îranê McCallum bo amaje kir Berzanî ku hatiye projeya şandin lê şaredariya heta niha bajarê dema wê Çartam serdanê a bi nehatiye navê diyarkirin. Civak. Weka mêvanperwer hatiye qebûlkirin û derbarê wê yekê de wiha got, Ev şaredarî dê alîkariya penaberên ku wê nû werin Kenedayê bikin da ku penaber karibin bi jiyana Kenedayê re li hev bikin. Wezîrê Welatî û Penabertiyê yê Kenedayê destnîşan kir ku wan ji bo girtina 6000 penaberên Sûriyê dest bi xebatan kirine û got, Hatina penaberan wê piştî du hefteyên vê mehê dest pê bikin û heta dawiya salê wê girtina wan were temamkirin. Kenedayê ji dawiya sala borî heta meha Adara îsal zêdetirî 25,000 penaberên Sûriyê qebûl kirin. Husên Qadî her wiha got, Ew Êzîdî roja pêncê vê mehê hatin rizgarkirin û bi selametî teslîmî xizmên wan yên li Duhokê hatin Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya Mîhrîcana Wefadariyê ya Helbestê li dar xist ji bo 40 rojiya komkujiya Qamişlo. Nûçegihanê Wan FM li Qamişlo Hesen Husên beşdarî mîhrîcanê bû û ev rapor ji me re amade kir. Rola Kongra li Qamişlo, Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya Mehrecana Xwedariyê a Helbestê li dar xist. Ji bo çilrojiya Bakrawanê Komkujiya Qamişlo, Cîgerê Serokê Yekîtiya Nivîskara Luqman Yûsif Dirakan ji Wan FM'ê re got em hêvî ne ku em karîbin êş û azarên wan sivik bikin. Ev mehrecan wek wefadariyekê ji bo pakrewanên Bi helkefta cejna qurbaniyan li bazara bajarê Serêkaniyê tevgera welatiyan pir kêm e digel buhabûneke mezin de. Nûçegihana Wan FM Şêrîn Neman ji Serêkaniyê ev rapor ji me re amade kiriye. Bazarê de gelek xelk dadikevin bazarê ji bo pêdiviyan bikirin lê di vê cejnê de liv û tevger li bajêr kêm e. Hemû cilfiroşekî Serêkaniyê ji me re diyar kir. Li tevgera cejnê kêm e vê eydê. Eydiya berê ji anha xurtir bû ji ber her kî îstiqrar bêtir hebû. Anha îstiqrar kêm e ji ber tedexulatê vanê Tirk û hudûdê sînor ku derbas bûn derbas nebûn. Ev tesîrê gelekî li vî miletî dike. Ev milet nahê nizan ka çi dixwaze ya çi naxwaze. Dihêle cejn kêm bibe, hereke kêm bibe, tevliva milet kêm bibe. Awilo ez bîm yekê. Berî ev meşaklê Hesekê tevger ji ana çêtir bû. Yanî ana nêzîkî êdî bûne jî bes tevger berê ji ana çêtir bû. Û welatiyên Serêkaniyê dibînin nirxên cilan buha ye. Wala sê zarokê min hene. Satim çeka ji wan re bikirim. Xwedê esar buha ne. Pir buha ne. Ne hew buha ne pir buha ne. Yani mixtane dixwazim mesela mere qit'akê da bikirê pir buhan yani sê zarok in tê herek ji wan qit'akê bikirê teqrîben sî hezarî ser me ne tê kelfandin yani her zarokekî te digê 10,000 tê pantolonekî kenzakî dibî 10,000 yani 10,000 euro pir buha yani. Navê min Ca Emer, ez Serêkaniyê me. Esar yani ana tevle vê wextê yani gelekî buhayî bidaet kêm e, wed'ê xelkê yani gelek zor e. Û yani em dên belkî hebkî wed'a bihesine ji berê çêtir bi, hebkî esar dakevin. Wela çar zarok kêm in. Wela yani ah yani hinek e hinek na hîn ez dikirim ji wan. Bi Xwedê tê biko îdî ne wek îdiyê berê. Îdiyê berê çû. Û xwesatan vê wextê jî gelek ne ew zemanê berê tê em mebsût in û. Lê gelek bazirgan û xwediyên dikanên cilan zehmetiyê dikişînin ji aliyê riyan. Hesen xwediyê dikana cilan ji me re bêtir li ser axivî. Û ji bo çeka jî bidaet kar nayê sûkê yanî no alem dadikevin sûkê ew bidaet du roj sê roj çar roj ew bidaet tê mehelekê du das û siya lê dine nefsa min bidaetê cem wan û sexmê vîya wî bidaet min çavê jî Û cil pir buhan e yanî çek îro ro tu dikarî bêjî serek yanî nayê weqandin. Zarokekî biçûk îro tu du teqma jê bitebiqîne heşt 9000 wereqe jê lazim e ne zêdetir be. Û zehmeta me em xwediyê mehelata bi temîna bidaetê ji bo mehelê xwe gelek heye. Ewel tişt li Helebê meşxel nemane, Efrîn nemayî, Şamê nemayî û tanî jî çêdikin jî yanî bidaeta me mehekê me û nîvekê di rê dimîne. Heft heşt minteqa derbas dikin û tînin. Gumrik pir çêbûye. Gumrik ji ji her dikevin minteqakê gumrika wê heye. Ser ji vê dera yanî wek dibê zehmetbûn pir çêdibe. Rê jî gelek çêdibe û heta teklîfa qut'ê bû ji heqê qut'ê pirtir. Yani heqê wê çi be du bilî wê kirê tê ser wê. Û tanî jî mesela bên Şamê ji me re metar tê. Metar jî teklîfa wê çilo yî kirê wezin bûyî weznê yanî kiriya teyarê bûyî hezar heta 1200 serê kîlo distînin. Û ser cê wê metarê Qamişlo sibûeke mîn heta cerdê çêdikin û radikin û tînin yanî zehmetbûn heyaliyê çeka gelek gelek heye. Cejn nêzîk bûye û kirrîna xelkê bêtir ji zarokan re ye, ji bo kêf û xweşiyê têxin dilê wan. Şêrîn Nu'man, Wan FM, Serêkanî. Guhdarên Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê nirxên perên cîhanî beramber lîra Sûrî hevkara min Sozdar Ehmed ji we re pêşkêş dikin. Dem baş Sozdar. Dem baş Aras.